Rewşenbîrê miletê xwe bû. Emekî Cangîr Axa bêhed bû ber temamiya milet. Van salê oxirê me giran evî nêta Roma reş rind fehm dikir û milet ji qetla tirka xilas kir, serê xwe dida bona vê rehînê, nehişt ku pêşiyê me dînê xwe bidine dîndarê û ji sala 1914 dest pê kirî gelê êl û eşîrê Êzdîxaniyê çiya û baniya re derbazî sînorê welatê Ermenistanê dikir. Emekî xwe kire nava şerê miqabilî Tirka isa jî Usif Beg. Navenda Çand û Hunera Êzdîxanê Mîr Konsert. Were bê dinyayê dinyayê Dinya ez ê sîngê girî daxê dinêrim qurîn û qutîne Ez ê pala girî daxê dinêrim qurîn û qutîne Zêre zêra hêsînê êzdiyane devê Roma reş revîne. Li basê hêsîra qediyane nexweşê xavîtê hestiyê wan e. Hewara milet maye tawusê melekê me êzdiyane. Hewara me maye xaliqê alemê mîrê mîra şemsê me êzdiyane dinya. Ax dünyayê wêranê dünyayê. Were bê dünyayê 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 ez ê cayê girî daxê denerim lo cakî girem ez ê girî daxê denerim lo cakî girem. Hêsîr êzdiya dikşe pêşe hêsîr ave lope hêsîr agire. Hetanî roja îro dinya li ka gewrik da teqale ertine hêsîrê me pakî pîrî lê bê were dinyayê. Nava hêsîr da kirine gazî got hêsîrê me ne bêxwahîne. Jor şemsê mezdiyane jêr zor cangîr axa bavê bavo. Bêlûke xortê êzdiya pe hücumê ser quçê cerd û cerd başiya dikirin. Hole hola êzdî ser zarê wan e dinya. Ax dünyayê wêranê dünyayê. Were bê dünyayê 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 ez ê bejna bavê bavo dinirim darej dara biyê Hêşîn dike ser kavla çi bixliyê Min nêbîstiye bavê bava sondekê xwariye girê nade şûrê Hemîdiyê Divê qirar qanonê Hemîdiyê qirar qanonê zilmê û xirabiyê ne dinyayê. Ax dünyayê wêranê dünyayê. Here axa Tetvanê Wê bivîne çiyayê Sîpanê. Cîwarisiya bend û qecê Xeml û rewşa medyayê. Sîpan Sîpanê Xelatê Bilind bûn çi qas li te tê Gulên te gulên cînetê Ava te ava qudretê Sîpan Sîpanê Xelatê Bilind bûn çi qas li te tê Gulên te gulên cînetê Ava te ava qudretê. Bi rastî jî roja îro xweş derbas bû, cimata me hatibû, me derbas kir bîranîna Rewayîja. Rastî jî me mam milet kire bîra xwe, me axa axeler kire bîra xwe. Rastî jî hunermendê me îro amade bûn, saeta wan xweş. Îro programa me xweş û geş derbas bû. Rastî jî ez dixwazim bo wê miletê xwe edlayê, saet qewetekî baş û tifaqeke baş dixwazim bêjin hev xwedî derkevin. Roja bimîne xweş xatirê we. Sîpan sîpanê Xelatê Bilind bû çi qas li te tê Gulên te gulên cînetê Ava te ava qudretê. Guhdarên hêja çend qinyatên sernavê Êzdiyên welatê Wanê ya Tirkiyeyê em eşkere bidine zanînê ser serên kîjana jî ferman, qetil û peyketina dînî qewimîne. Issa jî dereqa peywendiyê Êzdiyên wîlayetên Tirkiye Qersê û Wanê, dereqa şer û mêrxwasiya wan, dereqa Cangîr Axayê Mendikî û Keleşê Meho Dasenî hatine hazirkirinê û nivîsarê. Eseyî ye em vê yekê jî eşkere bidine zanînê wekî Ziretê dema îroyîn ya Êzdiyên ji Tirkiya Osmanliyê revpêketî dereqa halê cimeta xwe yê bihurê wextê nêzdîk de kêm dizanin. Ahmedê Şavêş Mîrazî sala 1899 li gundê Tutekê nehiya Giyadanê aliyê Romê ji diya xwe bûye. Ahmedê Mîrazî digihîje êla Cangîr Axa. Ev dikeve nava siyarê axayê Êzdiya dibe dengbêj û katibê wî. Ahmedê Mîrazî kitêbeke wî bi sernivîsara Bîranînê min. Lê van bîranîna da emrjîna êla xwe gundê Tutekê nehiya Giyadanê aliyê Romê aniye ber çava. Sala 1917 Tirkiyeyê li Serhedê devera Qersê eskerê Rûma Reş êrîşê li ser gundê Tutekê dike. Gelek Êzdî hatine kuştin. Êzdiyên gundê Tutekê Keleşê Miha Dasinî xweşmêr û mêrxasekî Êzdîxanê bû. Bavê Keleş Miho û dayika wî Porê di nava Êzdîxanê de nav û hirmeteke baş qazanc kiribûn, qedir û qîmeta wan hebû. Dayika Porê kulfeteke jêhatî û mêranî bû. Keleşê Miho serek eşîrê Dasiniya bû. Evî gelek ked û emek da ji bo qewîkirina tifaqê, ji bo parastina ziman, erf edet û kultûra gelê xwe. Ev mirovekî dilrem, dilsoz û xîret bû û koma wî jî pir ji wî hez dikir. Li nava vî şerî de heft neferên keleşê Meho dikujin. Nav wan de du birayên wî bûn. Dema şêr fîşekên gundiya xilas dibin. Keleşê Mehûd Dasinî û Têmûrê Şewêş bê çek û bê sîlhe lê bi canfîdanî û bi mêranî milet parastin û gundê Tutekê xwey kirin heta ku Cangîr Axa bi leşkerê xwe hat û gundê Tutekê rizgar kir. Paşê Cangîr Axa dema Keleşê Meho û Têmûrê Şewêş dibîne, wan herduyan hemêz dike û di nava cemaeta hazir dibêje, Hûn mêrxasî Êzdîxanê ne. Paşê vedigere ber bi dengbêjê xwe Eyîbê Dizo Anqosî û dibêje, Eyîb, kerema xwe stranekê bêje ser vê şerê gundê Tutekê. Eyîbê Anqosî bi dengekî xweş û şewat kilama şer qewimiye dibêje. Piştî şerê sala 1917 Êzdiyên Binelî gundê Tutekê terk axa kal û bavan dikin û koçberî welatê Ermenistanê dibin. Keleşê Miho Dasinî bêl eşîra xwe ve bi malbeta xwe ya mezin bi ne zarokên xwe Mahar, Riza, Seîd, Reşîd, Mûsa, Dilşê, Zado, Medo û Gulşê û bi du zarokên birayê xwe Seferê Miho, Devrêş û Silêman ve derbazî gundê navçeya Oktomberiyanê ya Ermenistanê dibe û li vir cîwar dibin. Emekî cangîra xwe bêhed bû ber tevamiya milet. Van salê oxirê me giran evî nêta Roma reş rind fehm dikir û milet ji qetla tirka xilas kir, serê xwe dida bona vê rehînê, nehişt ku pêşiyê me dînê xwe bidine dîndarê û ji sala 1914 dest pê kirî gelê êl û eşîrê Êzdîxaniyê ca û baniya re derbazî sînorê welatê Ermenistanê dikir. Dixwazim bidim kifşê. Cangîra xwe emekê xwe kire nava şerê miqabilî Tirka û navekî bilind qazanç kiribû. Pey kutabûna şêr axayê me li gundê Cercerîsê ya nehiya Alegezê de cîwar dibe. Cî gotinê gudarê ezîz eybê anqosî xêncî dengbêjî siyarê cangîra xwe bûye. Eybê anqosî ji bo azadiya gelê xwe bi mêrkîmî dijî Roma Reş şer kiriye. Di qada şêr de her tim kêleka cangîra xwe bûye. Hêjayê gotinê ye Eybê Anqosî egît û mêrxasek bû li nav Êzdîxanê. Hêjayê gotinê ye gudarê ezîz Eyîbê Dizo Anqosî dilovanî û dilgermîke mezin stran avêtine ser mêrxasê xwe Cangîr Axa. Hêjayî gotinê ye Keleşê Miho Dosinî ji bo azadiya gelê xwe dijî Roma Reş şer kiriye. Ev wisa jî tevî şerê Serdarabadê dibe, miqabilî zevçiyê Tirka şer dike. Hêjayî gotinê ye Keleşê Miho Dosinî navekî hêja dihêle û mêrxasek bû li nav Êzdîxanê. Gotina gotiya pey kutabûna şêr, Keleşê Miho koma Dosiniyê digîne hev û di nava civaka êzdiyan de qedrekî baş qazanc dike. Sal dibihirin miharê Keleş re kurek çêdibe. Keleş navê nebî xwe datîne Îsmaîl. Ev nebî xwe Îsmaîl di salên zarotî û xortaniyê de bi şîret û terbiyeteke baş mezin dike. Sala 1956 a zivistanê Keleşê Meho Dasinî diçe ser dilovaniya xwe û li mezelê Qulî Beglê wî tesmîlî axê dikin. Keleşê Meho Dasinî pey xwe re navekî hêja dihêle. Belê, Îsmaîlê Mihar Dasinî bi saya kesetiya xwe ya taybet nav hurmeta kalkê xwe di nava civaka êzdiyan de dibe xwedî qedr hurmeteke mezin. Sal dibihirin, Îsmaîlê Mihar koma Dasiniyê digîne hev, tifaq û yektiyek xurt ava dike û dîwana Dasiniya ava kiribû. Îsmaîlê Mihar dibe hezkirî koma Dasiniya. Cihê gotinê ye gudarê ezîz, tifaqa Dasiniya bû sîmbola danûstandina hêja nav Êzdîxanê. Dema şerê sala 1918 Ehmedê Mîrazî disa jî tevî şerê Serdarabadê dibe, miqabilî zevçiyê Tirka şer dike. Ehmedê Şavêş Mîrazî ji vê silsileta nivîskarê pêşin e ya Sovêta berê, kîjanê jî em dihesibînin silsileta rêvekir û carna jî ya rikindara edebiyata Sovêtiyê. Evî cihê xwe yê layîq girtiye nava efrandarê me ye pêşin de navê wî vê nava terîqa edebiyata Sovêtiyê de bimîne. Lê mixabin dema dewleta Şêvrê de represya dest pê bûn, sala 1938 a mêrxasê gelên me Cangîr Axa bû şehîdê represya rejîma Bolşevîka. Cangîr Axa Aksorî Sîbîrê dikin. û sala 1943 li kela bajarê Saratovê de mêrxasê miletê me Cangîr Axa piştî nexweşiya pir giran vefat kir. Ciyê gotinê ye gudarê ezîz, miletê şekirdar heykalê Mîrxasî Êzdiyan Cangîr Axa danîn. Em bi van navan ve serbilind û serfiraz in. Dibê jiyana kal û bavên me ji bedîlên bihurî ji bo êzdiyên me dê bila bibe minak. Dersa jiyana rast, jiyana serfiraz û jiyana hêja. A isa bi kurtî min wira dereqa efatiya mêrxasê miletiyê li Gindar gilî kir. Gelek spas Têmûrî Dasinê re ji bo vê amadekirin. Hezar caran maliya we evledên şîr helal û emekdar re. Xwend Bar Stûrkî.